الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em kê hîro ser sehabiyakî şûrê bikin heyatî wî. Şto dîfaa pêxember aleyhî selatu weselam dikir. Şto gule pêxember aleyhî selatu weselam dikir. Şto cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet bû. Kî ye ew sehabî ku îhalê rihî xwe kire ber rihî Pêxember eleyhî selatû weselam? Ew sehabî ku îhalî kesî jî îna nekir, wî jî îna kir ku tu Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Kî ye Ebû Bekr Sidîq, Sidîq el-Ummeh? Ewî ku Xwedê Teala di Quranê de methî kir. Pêxember eleyhî selatû weselam jî hez dikir, rihî xwe dikire ber rihî Pêxember eleyhî selatû weselam. Ebû Bekr Sidîq, Sidîq el-Ummeh, çiqas ser şûre bikî heyatê wî şûre bikî heqê wî nadikî gelê misilmanan. Ebû Bekr Sidîq çira nêv Sidîq lê kirin? Lano şexsê yekê ku dinyayê giştî biwota di derewan dikî haşe wî ewwel yek şexsê yekê ku sedeqt ku şûrê te rast e. Jê îna kir ku tu pêxemberî, nêv lê kirin Sidîq. Ê hanî yekê ku pêxember eleyhî selatû weselam re got, Şûrê te rast e. Ebû Bekr Sidîq e lê misilman e. Pêxember eleyhî selatû weselam jê pirs kirin, Kî nêv î mileta tu ji wî hez dikî? Got, Ebû Bekr Sidîq ez pir jê hez dikim. Cem minî pirî giran e. Le'enno wî pişt min digirt. Wî malê xwe kire xizmetê min. Wî ti her tişt ji min re kir. Bîrê ku Ebû Bekr Sidîq kirî kesî ji min re nekir. Kiştû ne werga bê. Ku ew ê hanî şikeftê de pîra bû Ebû Bekr Sidîq. Ê hanî ku Pêxember eleyhî selatû weselam pê metirs, la tehzen innellahe me'ena. Ebû Bekr Sidîq. Çiqas ser heyatê wî şûrê. We çaxê ku darine Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekke bi vê darê ye. Ebû Bekr Sidîq di ribe hêlî wî çepê hêlî rastê pêş wî paş wî got ya Ebû Bekr Sidîq tu çi rawanî dikî? Got ya Resûlallah ez ditirsim tiştekî bavne te li te xin te herî. Bira tiştek were min bira nête ya Resûlallah. Bira tu tiştek nebî ya Hebîballah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ebû Bekr Sidîq gelê misilmanan we çaxê ku çû Îsra wel Mi'racê Pêxember aleyhi selatu ve selam ku Qureyş re got ku ez çûme Îsra wel Mi'rac. Kesî îna nekir jî. Got em herin pêxember ewê re bêjin Ebû Bekir Sidîq re. Got bi pêxember eleyhî selatu weselam yanî kafira nedigot pêxember eleyhî selam bi Muhammed eleyhî selatu weselam Muhammed wanî gotî belkî Ebû Bekir Sidîq îna neke. Çûne cem Ebû Bekir Sidîq. Got hevalî te paşa wî qurfan pê kir. Got dibê ez çûme Îsra wel Mî'racê erc bûme çûme ezmana şevekê de û vegeriyame. Fikra wan vekê jî got heger wî werga gotê got şorê xwe rast e. Leno haşa wî ew însanekî derewan nake. Çi xwe ser wî bî jî, çi xwe ser heyatî wî bî jî. Rûkil Pêxember eleyhî selatu weselam xistin. Bi qirrikê wî girtin, cilê wî kaş kirin kê bifetisandina. Ebû Bekr Sidîq xwe gîhandê kê. Ji nêv destê wî derxist. Nêv destê wa kufaran a ê kufar Qureyş. Wana çi kir? Deşe Pêxember eleyhî selatu weselam kirin. Dev jê berredan hêja li Ebû Bekr Sidîq xistin. Bi pînan û buksan danîne erde lê xistin. Heta ku Ebû Bekr Sidîq xerb biriya. Bi xwe nehesiya. Ebû Bekr Sidîq nêv xwe de rakirin eshabê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Birin li mala wî danîn. Heta êvarê bi xwe nehesiya ji janê û ji lêxistinê. Wextê çavê xwe vekirin, diya xwe re got pêxemberî ji tu ê ser nefsê xwe de negiya ku bes bêjin Muhammed aleyhi selatu ve selam bira tiştek neyekî ê min zirar nake. Sidîqul Ummeh. Ê malê xwe kire xizmetê Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku kî malê xwe bûyî Xwedê bidê Ebû Bekr Sidîq got min gişkî da ya Resûlallah. Te çi hîç bo Xwedê û Pêxember hê bes e xema naxwe. Pêxember eleyhî selatû weselam sira wefata de xwe da rabû ser minberê. Got milet, çeyaxe kê me re hebû me heqê wî dayêkî. Besî yekî tenê barî xwe yî giran e, min nikabû pê da. Min teslîma Xwedê Teala kir bila Xwedê mukafatî wî pê dê. Xwedê ecrî wî pê dê. Ew kî ye? Ew Ebû Bekir Sidîq. Yanî Xwedê Teala ayet daxist. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Ew ê got malê xwe da sebî xizmetê Xwedê Teala, sebî dînê Xwedê Teala, Xwedê gotî ez ê wî razî bikim. Va sebî Ebu Bekr Sidîq da ket va ayetê. Wextê bû Emîr el Mu'minîn ba'dê Pêxember aleyhî selatu weselam xwe nadibînî, ser kesî re nedî. Çi kir diçû xizmeta pîrekê dikir. Pîreke kesî xwe tune bû. Malê wê pak dikir û xwarin didayekî pîreke kor bû û deşê dikir dihat. Rokê Umer radiyallahu anhu li pê nehêr got ez birim vê şevê ve kura darê Ebu Bekir Siddiq. Li pê nehêr dinê çû xizmeta wê pîrê dikir. Got ba'dî Ebu Bekir Siddiq radiyallahu anhu mir. Umer got ez jî bînî wî bikim. Umer jî çû xizmeta wê pîrê kir, xurmet da yekî. Pîre kor e. Got ma hevalê te mir. Got tu ji to zanî ez ne ew şexsa me. Got li eno hevalê te xurme, hebê xurmê jî derxist, xurme tenê dida min. Radiyallahu anhu çi keramet e, çi qedir û qîmet e, çi qasî însane rind bû. Xwedê Teala got nê rind vana, Xwedê Teala nê re nagirt û nadigot ya Resûlallah va dostê te ne, va hevalê te ne, va ê hanekê pişt te bigirne. Jî re nê ragirt ji Pêxember eleyhî selatû weselam. Hebê xurmê jî derxist xurme dayikî. Umer got çi got ya Eba Bekr Sidîq kes nagê te em nikan xwe bi te gînin. Radiyallahu anhu va heyata wî ye çiqas qise ser wî bêjin naqedê. Ya Rabbî tu me bi wan re heval kî, heger ku emelê me jî nebînê emelê wan e, tu dîsa me bi wan re heval kî le'enno em ji wan û Hebîbê me Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hez dikin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.